سوریه نهاج دولتك كجبو ولاتيان دولتا ترس و خوفي بو بگوهری دولتا شانازیه. ایرو از بشتاری پیشبرکا نشتمانیya jimêriyariya zîrekî dibim û her wiha biliya yekem bi dest dikim. بالیوز pêşwaziya te dike û derdikeve heta xatirê xwe ji te bixwaze, Sûriye bi temamî guherî. Ez Lûçeyn Muhibedîn im, ez ji Sûriyê me, ji bajarê Welîd. Xalid ibn el-Welîd li Himsê. Mijal dema ez biçûk bûm dest pê kir, bavê min pir hez dikir ku ez du tiştan fêr bibim. Quran û hesabê zîrekî. Wî dixwest ji bo min vê yeke revê ji rewşa xemgîniyê bibîne, bi taybetî piştî koçberî û şer. û ji ber ku ez bi tenê bûm û ku ez tiştekî nû fêr bibim, bi taybetî jimêriyariya zîrekî. Nemaze ku ez li dibistanê diwarê bîrkariyê de pir jê hatî bûm. Asta jimêriyariya zîrekî behastin û min bi asta yekê dest pê kir. Di destpêkê de min mijar hinekî zehmet û aloz didît paşê palewaniya Erebî hat. Ku ji bextê min li Libnanê, li Beyrûtê bû, ez çûm û ez matmayî mam ku ez dikarim. Min di jimêriyariya zîrekî de li ser asta cîhana Erebî piliya yekem bi dest xist û ji vir ve ev giringîdan û hûrî li cem min dest pê kir. Min karî di demek kut de pênc astên jimêriyariya zîrekî bidawî bikim. Da ku îro ez beşdarî palewaniya niştimaniya jimêriyariya zîrekî bibim û dîsa piliya yekem bi dest bixim. Niha gelek armancê min di gelek waran de hene. Armanca min a yekem niha ji ber ku min bîst û du cüzên Quranê ciber kirine. Ew e ku ez bi îsna Xwedê heşt cüzên mayî jî temam bikim. Tiştê duyem ez armanc dikim ku di jimêriyariya zîrekî de bigihim asta dahan û wan bidawî bikim. û paşeroja min di vî warî de be di cîhana hejmar û bîrkariyê de. Ez çûm balyozxaneyê û min li ber çavên xwe dît ku divê em niha kar bikin. Paşeroj li pêşiya me ye ji ber ku Sûriye ji dewleteke ku ji bo welatiyan dewleta tirs û xofê bû. Veguheriyê dewleteke serbilind ku li her cihê cîhanê rêzê li zarokên xwe dikire. Min dît ka muamele çi qas baş e û çawa di çavên balyozan de nêrînên serbilindiyê ji bo zarokên welatê wan hene. Wê demê min bi rastî hez kir ku dê hêvî ji me re vegere û em ê ji nû ve Sûriyê ava bikin.